تەڤینا کۆکی و ئالۆزیên سیاسî di navbera aliyên siyasî yên Rojavayê Kurdistanê de lê derbarê destêwerdana Tirkiye Sûriyê de û hewlên wê ji bo avakirina herêmeka aram li bakurê Sûriyê helwesta wan aliyan ji hev nêzik e. Berpirsê pêwendiyên derve yên desteya berevanî û parastina xweser a kantona Cezîrê pêşwaziya destêwerdana Tirkiye li dijî Daişê dike. لێبگوتنا وی بە مەرجێک و ئەو بڕاستی لە دژی داعشێ بە. بێگومان ئەم پێشوازیە هەر شەڕێکی لە دژی داعشێ دکن ji ber ku em beşekin ji vî şerî lewma pêşwaziya destêwerdana Tirkiye jî li dijî Daişê dikin lê bi mercê ku ew bi rastî li dijî Daişê be. Berpirsê pêwendiyên desteya berevaniyê red kir ku hêzên yebekê tensîq bi hikûmeta Sûriyê re dikin. Beriya gote kes bike ku ew amade ne alîkariyê bi her alîkî re li dijî Daişê bikin. Bi baweriya min ev derewek mezin e ku em hevalê rejîmê ne yan em tensîqê bi rejîmê re dikin. Em amade ne alîkariyê bi her aliyekî re bikin li dijî Daişê. Me beriya her aliyekî dest bi şerê li dijî Daişê kir. Lewma em muzawedê qebûl nakin. Li alîkî din kargerê Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistanê Sûriya ku endamê Encûmena Niştimaniya Kurd NKSê ye destêwerdana Tirkiye bi nerênî wesif kir û got dibe di encama vê destêwerdanê de milletê Kurd li kêlek rejîmê li dijî Tirkiye derkeve. الحقيقة التدخل التركي تدخل سلبي لأنه يحمل أطماع تركيا دستێوەردانا ترکیە نەرێنیە ji ber ku temahî û ajandeyên Tirkiye hene ne tenê li ser gelê Kurd lê li ser tevahiya civaka Sûriyê û heta civaka navdewletî jî. Ez bawer nakim dewlet rêbidin Tirkiye ku yek alî destêwerdanê di Sûriyê de bike ji ber ku dibe bi vê yekê milletê Kurd li kêleka rejîmê li dijî Tirkiye raweste. كردي يكونوا مع النظام ضد التواجد التركي. Li ser asta gelêrî nêrînên cuda nav hemwelatiyên Sûriyê de derbarê destêwerdana Tirkiye de derdikevin. Çalakvanekî Ereb got dijberê hikûmeta Sûriyê destêwerdana Tirkiye rewa dibîne. كما تعلمون بأن حزب الPKK يحاول إنشاء وەکە hûn dizanin PKK hewl dide dewleta xwe. Dewleta Kurdî li Bakurê Sûriyê damezrîne. Ji mafê Tirkiyeyê ku berevaniyê di ber ewlehiya xwe ya neteweyî de bikew, herêmeke aram li Bakurê Sûriyê çê bike. Em weke Sûrî jî mafê me ye ku herêmeke aram hebe, da ku tobaranê li ser milletê Sûriyê sivik bike. تخفف القصف الممنهج على الشعب السوري. Lê kalemêrekî Kurd ne tenê destêwerdana Tirkiye red dike belku pêwendiyên li gel Tirkiye jî bi tundî red dike. Pirsa gewekiriyê raya me ez nemuwafiqim bi vê rayê em dibêjin Tirk dijminê Kurdan e. Dijminê Kurdan e û çênabe elaqatê me û Tirka pev bêgirêdan na em ne vê narin. علاقات به دژمن را چه نابه خاین ترکی ام نپیر. Piştî bêhtirî 4 salan ji şerê navxweyê Sûriyê ti helwesteke navdewletî û herêmî ya hevgirtî nehat girtin. û wiha diyar e ku destêwerdanên herêmî yên rasterast wê bibin fakterekî nû di krîza Sûriyê de ku dibe vê krîzê alostir û dijwartir bikin. Sên Umer, Rûdaw.